İstanbul'e jî rojnameger îro civiyan. Rojnameger ji bo 38 heb rojnamegerên ku li ser wezîfeyê bûn hatin qetilkirinê ji bo wan dengê xwe bilê dikir. Rojnameger digel talukeyên mezin hovetiya İsrailê nîşanê ciyanê didin. Lê İsrail ji bo haya dinyayê ji zilma wê çêne be rojnamegeran dikuje. Li Gazeyê ji heftê cotmehê û vir ve 38 rojnameger hatin qetilkirin. Rojnamegeran li Stenbolê bertek nîşanê zilm û zordariya İsrailê dan. Ne biyayse, ne bazı ne biyayse ki yani malbata inanzi, eşine cayı inanzi kişeni. Yani mesela bana şöyle hatta okuş eşini ama tivenik bana inanzi rışyap, ezi bombalamışkeni. Ne biyayse bana kabeki İsrail çözülüm ke mabolucu ne zanaya kandıcoy ma bak vay tenyaniye. Va dünya alem bizan okumayı İstanbul'a vanı ki tenyani İsrail'de zulüm kano, soykırım kano. Eğer ki no ne biyayse belki şavra sasara tepya insana batı sebiya ise ne meslektaşıma ne biyayse keso ne zanaya ki uca sebiyo. İçeriden sadece Bitene rojnameger der haqqê Gazeyê de agahiyan dişînin. Ger ew jî bên kuştin em nikarin tu agahiyê ji Filîstînê bistînin. Em naxwazin rojnamegerên li Filîstînê û malbatên wan bibin hedefa İsrailê û bi ser wan de bombebên barandin. Li gor peymanê navneteweyî li cihên şer û pevçûnan tu hêz nikare êrişê rojnamegeran bike. Lê İsrail guh nadeve. Xebatên rojnamewana tê zorê îşgal kera ji bo wî jî naxwazin ki rojnameger rastiyê wan zulma wan zorbatiya wan nîşanê hemû cîhanê din ji bo wî jî hevalên me rojname wan dixin hedefa xwe. Rojnamegerê Filîstînê Amîr Lafiye ku birayê wî yekê rojnameger hat qetilkirin, rexne li dûrûtiya çapameniya Rojavayê girt. Fazla kalmıştım yani gittim geldim. Dema mijar dibe Filistin, tutbiqê Filistîniyan Gazada girkiriye. Tutbiqê ev dagirkirin 75 salin berdewam nake. Ev 75 salin em tên dagirkirin û koçberin. Bi salan Filistînî digirtîgehê de ne. Rojnameger dixwazin rojek beriya rojeke tadeya li ser rojnamegeran bisekine. Li gelek bajarê me